Es ist okay. Es ist okay. Ez betilî me. Ez westiya me niha tu ji dêvla me pê. Em niha li ku ne? Îro Şîrîn dibe serê min dê Şîrozê ji wir bibêjim. Em niha hatin Kolomboyê. Ji xwe halê me bilî em ji hev ketine. Îsta em saet di 6:30 rabûne serê sibê. Trêna me di 7:30 de bû. Çend saeta di rê man ya? 4 saetan. 4 saetan. 4 saetan bi rê man. 4 saeta di rê man em ji Galleyê hatin Kolomboyê, hatin paytexta Sri Lankayê. Em ê ji Kolomboyê jî derbasî Sigiriyayê bibin. Em niha bendî trêna Sigiriya ne û werê em betilî ne. Wê tava heta hatine tav ser riyê min û serê min xistiye. Ji xwe nikare peyve. Cihê min xweş bû, ji xwe em nerkereka bûn. Cih tije bû. Em her kêlcikê rûniştibûn. Niha em li îstasyona trênê ne. Bendê trênê ne merin Sigiriyayê. Niha were ye. Bilêta ji Gallê heta Kolomboyê çi qas bû? Ji Gallê heta Kolombo serê yekî 500 bû û ji vê derece merin çi bû navê Kurunega nizam çi bû ez ê binivîsim. Karatunare ya kî? Merin wê dere wê dere jî nestir bûn kî biha bû nizam. Wê derê ne nêztir e sonkî o biha bû ya. Nêztir û bihayî jî nizam çima were yani. Min jêr got ser bilêtê ez ki 400 min jêr got tişt mişt gotin heye nizam. Yani min got belkî me xapandin min lê li ser ew cih vezneyê jî nesi dinivîsî nizam çima were bû yani. Em ê ji Kurunegelayê ji herin Dambullu otobozê û em ê ji Dambullu jî herin Sigiriyayê dîs bi otobozê yanî rêya me dirêj e. Em ê ji hev kevin. Nade şev. Ji xwe bi caran ji hev ketin. Cihê ku em lê diman li Gallê xweş bû lê hingî deng zêde bû wê mehela pir deng bû. Em hîç raneketin. Herî zêde bêjin saetkê rojê em radiketin wekî dem her timî şiyar bûn. Serê şeveqê deng dihat, nîvê şevê deng dihat. Ji ber wê jî em pir westiyan wele û niha jî rêk dirêj li ber me ye ji ber. Ana were. Niha em bi rê ketin em em di riya Sîgîryayê de derin. Me boksorek nas kir li hember min e niha. Got ez boksor im tirsiya. Niha em di rê de ne berdewam dikin. Em di nav erdê birinca derbas bûn. Me niha trêna me sekinî, hûn sekinî me fotraf kişandin. Foto. Me fotraf kişand her du xwest me bikişîne min got hewa. No. No, thank you. Wî ji boksorê me ye me bi rê nas kir. Û min niha li stasyona trênê a Kurunegala daketin. Em ê li otobozê siwarên ber bi Dambulla ve biçin. Ji wir jî êdî em ê derbasî malê bibin. Me got em berî herin Dambullayê em hinekî ji xwe rawestin ji xwe ji halê me xuya ye. Me gelekî westiyane. Me çayê xweş me got çayê ka çaya reş. A car din a bi şîr dan min. Baş bû axir. Ne xerab bû. Merheba hevalno. Em nehatin çûna wê birya. Bandûn. Niha em hatin Dambullayê. Hela çam jev ketine reş bûne. Xaltîkê derbas xaltîkê. Here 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 here. Xaltîkê nayêne. Em ê ana herin otela xwe veya otoboza dawînê em digerînin. Şela dawiyê. Welê min danî. Em şibiyane wan em hingî betilîn. 15යි රබුඩංගම ගෙඩි 15ම 100යි රබුඩංගම ගෙඩි 15ම 100යි Helo helo. Yani hiç ki difiroşe nizam çi difiroşe. Wala dest müzîkê kirin. Ya süper na. Enerjiya meriv tînin cî. Hi. Niman birrekî bim. Ayo. Em hatin nêzî mala xwe. Vêna ji dûrîtî li me nerî nerî min got qey peykerekê çêlekê ew nerî em hatin nêz xweleqan. Çêlekê an zingilê wê. Ne çêleke cangê vîna. Çawa hat. Tirkiye. Roja me yî ewil Sîgîriyayê. Roj baş. Çayê me li xewa baş raneketine. Van taştiya xwe bixwin. Fîkî hebû û vana jî ê çandî ne. Em ê wan ê çandî ne ji xwe. Çaya wan heye û ava ya ava çi bû? Ava kokonatê. Pir şêrîn bû. Ew ev tevê şor e. Ê din giş şêrîn bû. Black tea. Black tea. Black. Me em dibêjin çayê heye dibêjin erê dayikê em lê dinêrin ku şîr di nav de ye. Thank you. Thank you. Me çaya di ê cam vexwaribû ê fîncan vexwaribû me dê textik venexwar. Me got em hem çaya xwe vexwin hem jî ji we behsa em hatina me Sîgîrya em ê Sîgîryayê çi bikin. Em hinekî ji we bi ser de behs bikin. Sîgîrya ji xwe di nav navenda Srî Lankayê de ye yanî tam di orta wê de ye em bêjin. Em dûr plaj em hatin ciyekî werê. Du heb çiya hene wek tatin mezin in. Yek navê çiyayê Srî Sîgîrya dibêjin jê û yek jî wek bi nav wek ê şêr jê dibêj tê gotin. Û safarî heye ji bo dîtina fîlan û ajalên din. Em ê na niha nafikirin. Ji xwe armanca me ne zû zû em herin dera em wira bibînin ji wir herin wir ji wir herin wir. Hêdî hêdî em dixwazin van tişta bikin. Em ji derekê derin derkê em dema derbasî bajar em diguherîn em diwestin jî û her wiha em nexweş jî dikevin. Ji ber wê jî sekin hîn hinekî baştir e ji ber em nabêjin zû zû em biqedîn ji vir herin ji vir herin vê derê. Li vê derê ji xwe em car din li mala Airbnb dimînin. Vê malê jî gelekî arzan bû li gor me yanî ji bo heşt roja me girt û xwarina wan jî li gor vê derê xweş e û pir e meriv têr dibe jê li gor ciyên din arzan e û xweş e jî û taştê ji xwe eydê wan e û ji bo heşt roja jî 60 dolar li gor ên ku em mane hem arzantir û hem jî taştê eydî wan bû. Û xanê wan jî ji xwe ê bi şevê me re bi xwe arzan in li gorê din. Yanî gelekî baş bû. Ew qas. Warê porê me re xweşik dibe. Porê me re dibe kê serhildan. Min ji xwe re jê kira. Min rê. Bük. Xweşik bî. Kobarê kiye? Kiye de? Amin. Me xwe amade kir, em derketin, em ê ber bi çiyakî Sîgîryayê biçin. Niha em ê herin zan kîja çiya ye. Du çiya hene, em ê herin ser çiyakî. Em niha li benda otobusê ne, otobus nayê îro bawer im. Niha gelek toxtox çûn lê otobus nayên. Small rock? Na. Small rock 1500. 1500. Yes. Nam tuk-tukê siwar bûn. Otobusa me nehat. Tuk-tukê siwar bûn. Heta cihê ku em biçin 500 rupî. Small rock name Pidurangala. Pidurangala. Yeah. Û em niha gihaştin cihê xwe. Çend deqa bû? 5 deqa. 5 deqa em gihaştinê ji xwe nêz bû. Va leymonê me jî van e. Zarokê cîranan. Qasî 20 deqa me bimeşin tevî çiyayê ku em diçin. 20 deqa em ê bi rê ve. Vê dera destpêka çiya ye yê ku em biçinê. Piştî 20 deqa em gihaştin destpêka wê. Niha em ê hêdî hêdî pêlik hene em ê divê van pêlika de biçin. Serê yekî 1000 rûpî me girt. Niha em ê dest pê bikin. Vê derê jî parêzgehek e. Peyker û xêzên diwara. Hinak freska ne lê lê dîwar çêkirine. Li hundir jî tiştek heye. Li hundir jî. Aha, meşa me ji vir dest pê kir. Sanki em ê bibetilin ama. Çi xweşî ya. Cara betilîn de tam her. Ji vê dera ez ê bikişirim heta em derên. Şîrîn xanim. Şîrîn xanim ez betilim ez nikarim peyvim. Ez ê jî betilim ama çi pê nayê. Hadi. Va viaje me kar viaje. Me hê nikarim viya digirin û derin. Ê me ne hewcî. Hatin. Cihek vala. Rê berdewam e. Rewş çawa ye Şîrîn xanim? Rewş gelekî baş. Hema pir çîk e ya. Hêwî ye hêwî. Hêwî bû. Hêwî ye. Westiya. Wek kevirê qerej dawa. Starim. Xwe vê dera rûnê. Tamam her. Her. Her wê derê bikişî. Hello. Hello. Ji xwe zaten millet pir ji bo çîkê tê. Ji bo tê ro dera ava bivînin. Pir ji bo wê tê. Em jî saetên saet çi yan? Saetana 4 em ji bo hinkî dereng hatin lê herin ji bo em Rojavayê bînin. Em hinkî dî jî hatin jor vê dera wek sankî berê malek tê çêkirin. Dê wek paraskerkê yê vir. Derê ji were balay. Were giş weden. Were ji were. O vir de yode. Ama arkadaşlar aynı sıra. Ya parastgeh. Oo. Dizi Sigiriya. Vir nivîsin. Nivîsê keviran ihtimal mezin ama. Ne hûn dibînin. Ê zanîbin. Vê nivîsa bixwînin. Bila ji me bizînin. Merhaba. Mezin. Hiç pek Sedsala şeşe û hefta de li wan navbera çî bî. Sînhalaya kem ziman em sînhalaya kem Balî. Uuu. Me hinkî bîna xwe veda em dîs berdewam dikin. Hîn em negihaştine ser. Hatin ser van tahta. Böyle bir tahta heye ser serê me bikeve. Vê hücreke me jî namîne. Cihan nijat. Me tikat vir jî hera. Az hatim. Serê xwe jî vir xist. Serê xwe li wir xist. Em ê biçin ser aviya. Bas hatin. Em ê biçin ser aviya. Avî tahta. 20 kira. Got 30 dolar. Em jî hatin ser viya. Serê yekî 3 dolar. Berê me aqûs tune bû hevalno. Em an jî aqûs karin werin. Wanê were dibiriqêne jî erdê birincê ne. Ser taht pir mezin e ya. Vana jî çiyayê volkanîk in. Giş fotoğraf kişi. Они здесь родились. На людях. Водичка. You look very good, I like it. Сиська, сфоткай меня. Niha dora wê digerim her çaraliyê giş daristan û darên û baxçeyê birincê ne. Viya viya hûn dibînin orê tatê û jêrê jî xwe newal e. Tene tiştek çêkirina û nizanim çi ye. İnternet işte. Jûr dikewit dimire. Û me gera xwe yî ser wî sukra jî qedan. Em ê hêdî hêdî biçin. Ji ber bibe tarî riya me jî hinekî dirêj e. A ku em tê dihatin dimeşiyan. Berî ku tiştek me bixwe em biçin bigihîjin wan. Ist es okay?